جرايا قشتيرة ام وەک ڕێڤەبەریە خۆسەرە دیموقراتیکە کانتۆنا جزیرێ بسەربلندی ورومەتەکە مەزن فەدەکاریان شەهیدên xwe yên nemir bibîrtînin û li hember wan bejna xwe ditewînin. Em tekoşîna gelê xwe bi hemû pêkhateyan bilind dinirxînin. Wan gelên ku di nava mercên herî dijwar de bi vîna xwe bi biratiya jiyana hevpar û bê adaleta civakî ezmûneke dîmokratîk a pêşeng afirandin. Rêveberiya Xwesera Dîmokratîk a Kantona Cizîrê tevlîbûna xwe ya tam ji bo seferberiya giştî radihîne û destnîşan dike ku ev seferberî erkekî netewî û xelaqî ye ji bo parastina gelê me û destkeftiyên şoreşa me di salvegera sêzdehan a damezrandina Rêveberiya Xweser de em bang dikin ku ruhê berxwedanê û parastina rewa ya li ser ax û rûmetê bibe hişmendî, rêxistinbûn û berpirsyartiyeka kolektîv. Di vê çarçoveyê de em pamildbûna xwe ya xurt bi parastina destkeftiyên şoreşa Rojava û 19 Tîrmehê re dubare dikin. Ew şoreşa ku berhema berdêlên giran û tekoşîna dijwar a li dijî zilm û terorê bû. Em radihînin ku em ê her dem bibin aliyekî çalak di her pêvajoyeka çareseriyê de ji bo krîzên Sûriyeyê. Baweriya me bê diyalogê wekî webjargeka stratejîk heye û em ê çareseriya siyasiya dîmokratîk û nenavendî wekî misogeriya mafên hemû pêkhateyan û bingeha aramî û aşîtiyê dibînin. Her çend em bengewazî aşîtiyê bin jî em dê heman demê de radihînin ku aşîtiya rastîn bêyî parastina cewherî pêk nayê. Ger şer li ser me bibe ferz an hebûna û mafên gelê me bibe armanc em ê bi her awayî amade ne ku parastina xwe ya rewa bikin û li dijî her gefên li ser ewlehî û aramiya herêmê me di nava amadebaşiyê de ne. Rêveberiya Xwesera Dîmokratîk a Kantona Cizîrê têkez dike ku mafên destûrî yên rewa yên hemû pêkhateyan mafên resen û bingihînin. Ev maf ne cihê înkarê ne û nabe bibin mijarên tê peyman û tawaziyên siyasî. Em daxwaz dikin ku ev maf di çarçoveya Sûriyeka dîmokratîk û piralî de di destûrekê de werin çespandin ku wekhevî û adaleta ji bo hemû gelan misoger bibe. Li Kantona Cizîrê em careka din dibêjin ku hêza me dê yekîtiya pêkhateyên me de yên em Kurd, Ereb, Sûriyan û Asûrî ne. Me dê dirêjahiya dîrokê de bi hev re jiyan kiriye û em ê dê pêşerojê de jî bê hev re bijîn. Xwîna şehîdên me li ser vê axê tevlî hev bûye û her kesî mil bi mil ji bo azadî û rûmeta û jiyana hevpar feda kirine. Em soza xwe nû dikin ku em ê heta dawî li ser prensîpên Rêveberiya Xweser dilsoz bimînin. Her wiha em têkez dikin ku em wekî Rêveberiya Xwesera Dîmokratîk a Kantona Cizîrê heta ku rewşa ewlehiyê li herêmê bi cih bibe dê seferberiya giştî de berdewam bin. Şehîd rêberê tekoşîna me ne saxin ticarî namirin berxwedan jiyana.